Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bînerên hêja û xoştivî hîn zanin ku heftiyê rojekê hîn hemî mêvan li dev me û em radbîn bi xizmeta xizmetkirina hewe heger çi nebît pîçek jî. Bo vê xelekê jî bi anahiya Xwedê hîn hemî mêvanin li dev me li vê stûdyoyê bi rêka wan jimare ewên seşaşa me diyar ku hîn bi rêka wana dê digel me pişikdar bin, bi rêka wana dê bîr û boçûnên xwe bîr û boçûnên xwe derbirin sebaret babetekî ku me hilbijartiye ew babete. Hêviya min ew e ev babete bibîte cihê xizmetkirinê, bibîte cihê dilxweşkirinê, bibîte cihê heker çi nebît pêdaçûnekê ku em hemî em bijîn pêdaçûnekê di van boçûn û pisyara de bikin. Babetê me jî gelekê giring e bi rewşa vê gavê ve ku ew jî rewşa awareyên mîsil bêjîn rewşa wana bi çi şêweyekê ye, çawa harîkarî bi wa tête kirin, xelkek çawa serederiyê digel ken, Lanê hikûmetê çi bû vî xelkî aware kiriye, ev xelke her emîn û me gelek derdeseriyên wekî vê dîtine. Rêkxirawên civakê medenî çawa bi karê xwe rabûne, çawa dîtiye ku ev e karekê mirovayetiye bo vî xelkî bikin, ew tewerek. Tewerekê di jî her ew jî pêk ve girêdaye ku dê behsê wî jî hête kirin, kartêkirina vê rewşê li ser Herêma Kurdistanê. Em ê dibînîn ev e çend rojek e, Gelek kartêkirin keftiye ser bazarê Herêma Kurdistanê. Ji layekê ve dê bînî tişt ferqî kefti tiştî giran bû. Ji layekê dî ve dê bînî em hemiyê dikeftîne vê qeyranê em ê dibînîn panzîn nema. Nimûne yanî belku heta vê gavê jî dergehên zorbeya panzînxana digirtî bin de gelek xelkeke di serayê de bîtin ku Me gotî, Elhemdulîllah em xilas li va siraya û em xilas li va giranbihaya ta radeyekê lê diyar e ku dubare em vegerîne vê vê em bêjîn xalên berî nûke egerên va çi ne erê hîn bêjin ku tinê xelkeke em bêjîn çinku gelek bêjin xelke we diketin û vê îzdîhamê dirist dikin erê xelke vê îzdîhamê dirist diket xwedanên va cihane vê îzdîhamê dirist dikin layanê hikûmetê ye ku Neşiya kontrolê ser va kesa biketin. Dê em bi rêka van jimare ewên ser şaşê diyar dê peywendiyên hewe wergirîn. Lê hêviya min ew e her peywendiyê têne wergirtin em babetê xwe de dernekevîn bo wê yekê pitiriya xizmeta hewe bête kirin û bo wê yekê em ne bi tenê peywendiyê bikîn bijîn bila filan kes bikete bila ewilî ez ê wisa bim bila ewilî ez li xwe bikem paşî hindek kesên dî. Em diçîne vê navbirê, dê vegerîne ve stûdyoyê bo temamkirina bernameyê û wergirtina peywendiyê teve. Digel me bin, em ê digel we ne. Serbora dan emrekê di jiyanê de. Bernamê Gencîne hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Çewaniya pêkînana xêzanê û çûna di nav hêlîna zêrîn de. Bernamê Hêlîna Zêrîn hemî heftiyan Dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Belê. Dubare demê we baş. Hêviya min ew e babetê ev rûke bibîte cihê em bêjîn pêdaçûnekê her êkî ji me li dev xwe bibîte cihê pêdaçûn û dîvçûnekê ji layenên peywendîdar bibîte cihê xizmetekê ji layê em bêjîn tevaya xelkî ve. Ku em bişên xizmeta van awara bikeyn, bişên xizmeta wan kesa bikeyn ewên aware bûyn. Çimku me jî gelek wekî me li destpêkê gotî gelek nexweşî dîtîne û me wekî vî xelkî dîtiye û belku. Pitir jî me dîtiye. Xelkî wî demî ku em aware bûyîne defwana çawa harîkariya me kir, çi serederî digel me kir, bila ev tişte li bîra me hemiya bin, bila li bîra me neçin çinku jiyan her hosa ye ev rûke tu hewceyî êkê sibahî ew hewceyî te. Lewma vêtin destê harîkariyê herdemiyê dirêj bîtin û em bêjîn taybet Kurda jî ez bawer nakim hîç demekê ku layenekê harîkarî ji Kurda viya bîtin ku ew harîkariye bo cê bi cê nekiribîtin. Em dê peywendiyê tewe wergirîn ser babetê evrûke ku diyar bi van çend van her du xala ve ya êkê harîkarîkirina kesanên awarebûyî ya duê jî kartîkirina vê awarebûnê yan vê rewşa evrûke taybet em bêjîn parêzgeha Mîsil û sertaserî Iraqê bi xwe ve girtî ev rewşe me berev kîş aqarî vedibetin bo çî tişt li dev me holê hate he bo çî xelkek kefte di ber tengaviya de. Em dê peywendiyê tewe wergirîn. Alo. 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 Çonî kak Bilbil başî? Ser çavên min. Kak Bilbil من pêşnazek hebû xelk zor car hêne telefonê demînê hez dikim zû telefona wergirî bo xelk zor hêne telefonê nemînê. Belê. Kak Barzan heker piçek dengê xwe bilind key. Belê. Belê. سەرەتا من دەستخۆشی لە بەرنامەکەت دەکەم کە زۆر سپاس. و ئومێدی سەرکەوتن بۆ دەخوازم لەو بەرنامەیە. زۆر سپاس. و بەرنامەیەکی چاکە و لە جێی خۆی بوو کاک و لە جێی خۆش بوو کاک کە کاک بلبل. بەلێ. بەڕاستی تەوەرەیەکی باش بوو لەم کاتەدا لەم ساتەدا. سەبارەت بە تەوەرەکە هاتنی ئاوەرەکان و کارکردن سەر هاتن کارتێکردنی لەسەر هەرێمی کوردستان بەڕاستی کاریگەریەکی زۆر زۆری هەبووە هەم لە ڕووی ئابووری کە بۆتە هۆی ئەوەی کەوا بەڕاستی ئێستا کە نرخی کاڵاکان گران بێ و نرخی ئەو کەلوپەلانەی کە دەکرێن دەست بە گرانی بکرێت و عەلوەکانی کوردستان زۆربەی زۆری عەلوەکان بە دەرفەتیان زانیوە کە بەروبوومەکانیان گران بکەن و لە لایەکی تریش کاریگەریەکی تر دەکەوێتە سەر ڕەوشی هەرێمی کوردستان دەبێتە هۆی گرانبوونی خانووبەرە و هەروەها نەمانی جێگاکان و یەکێکی تر لەو کاریگەریانە بەڕاستی ئەوەی کە جێگای شانازی بوو جێگای شانازی هەموو کوردێک بوو سەرەڕای ئەوەی کەوا نەتەوەی عەرەب لە ڕۆژە سەختەکان کە کوردیان دەچەوساندەوە و ئەنفالیان دەکردین، بەڵام ئەمڕۆ سەیر دەکەی کورد بە ئەتوانم بڵێ بەخشندەیی وڵامی دانەوە و لە خۆی گرتن و دەرگای بۆ دەرگای بۆ کردنەوە و دەرکەوت بەڕاستی کورد ئەمڕۆکە بەخشندەیە و داوا لە بە تایبەتی لە سەرکردەکانی کوردستان دەکەم کە هەلێکیان بۆ ڕەخساوە ئەو هەلە لە قیز نەدەن کاک بارزان کە جێگیرکردنی پێشمەرگەیە لەسەر بەڵێ. بەلێ. Em bêjîn parêzgeha Hewlêrê belku gelek xelkî Evrûka qesta wê rê jî kiriye ewên aware bûyîn. Çawa serederî gel tê dikirin? Xelkek tiştî bû dibe tiştî bo nabetin em bêjîn cihê vehewanê çawa ye kempe bo hatîne duristkirin? Bi rastî kak Bilil ئەوەی من جێ بیستوومە و ئەوەی کەوا لە خەڵک بیستووە خەڵکی هەولێر ئەوەی کە جێگای شانازییە جێگای ئومێدە خەڵکی هەولێر بە خۆبەخشندەیی ناسراوە دەرگاکانی بۆ کردوونەتەوە ئەتوانم بڵێم زۆربەی زۆری ئەو خەڵکانەی کەوا بەرامبەر کورد مەسەلەن دڕندەیان نواندووە ساڵە بژمنە بەڵام کورد و شاری هەولێر و سەرجەم شارەکان بە لێبوردەیی خۆیان عەفویان کردووە و سەرجەم ئەو کێشانەی کە هەیان بە ئەولاوەیان نا. بەلێ بەلێ کاک بارزان ئەو ڕەوشا ڤێگاڤێل پارێزگەها دهوکێ چێبووی تایبەت ئەم بێژین نەبوونا هندەک تشتێن پێدڤی نموونە پانزین و گەلەکێن دی ال پارێزگەها هەولێری ژی ئەڤ تشتە ڕویدایە؟ بەلێ بەلێ ئەو ڕەوشە هەمان لە پارێزگای هەولێریش ڕوویداوە و لە هەبارێزگای هەولێریش ئەو شتێک کە بۆ باس دەکەی کاک بلبل بەردەوامە بەڕاستی بەس ئەوەی جێگای شانازیە کورد بەخشندەیی خۆی نواند و کورد شانازی بوونی خۆی نواند و ئەو کەسانەی کە دەیانگوت کوردیان بڕندەیە وایە وایە بەڕاستی ئەمە پێچەوانەکەی دەچوو و ئومێدەوارم هەروا بە بەخشندەیی بمێنەوە دەستخۆشی بەرنامەکەتان دەکەم و زۆر سپاس بۆ تە کاک بارزان تو بینەرێکی مەیە بەردەوامی زۆر زۆر سپاس بۆ تە دایکە ئاریانی ئێوار باش دایکە ئاریانی ئێوار باش. Dayika Aryanî. Nizanim dengê dayika Aryanî nayê te min biraderan. Kak Barzanî behsê em bêjîn wê çendê kir ku Kurda rewştê xwe yê ciwan bi kar îne beramber awarebûna vî xelkî û belku demekê dî da jî demên em bêjîn berê gelek zulm li Kurda hatiye kirin ji layê hindek kesa ve lê ev rûke Kurda wesa nedît belku Kurda destê harîkariyê dirêj kir zor can e. Me peywendiyeka dî heye? Alo. Alo. Belê. Belê bîneran diyar e dengê biradera Sîbziyê nagihîte me yê peywendiyê lewma em dê behsê babetê xwe keyne ve bûye yekê birader ew ê peywendiyê bi me dikin diristayî id babetî bigehin babetê me ser herçende me yê nivîsa jî hatina awareyan û kartêkirina wa id em bêjîm giştî il bazarê me ka bazar çi lê kiriye xelkekê bi xwe bi delî vedîtiye yan jî em bêjîn bûye mecbûrî ku vêtin ev delîfe bête dîtin yan jî em bêjîn gelek xelk dibêjîtin emîn we dikeyn yanî em hawlatî ne wisa îzdîhamekê çêdikeyn em hawlatî ne wisa xwe çav tirsiya çêdikeyn erê ev e egerê çi ye me gelek carên dî ev tişte dîtîne lewa em hizir dikin ku dê tiştekê wisa çêbîtin. Belê ez hêvîdarim peywendiyê me dirist bîn babê Esedî. Ev demê te baş kak Bilbil. Ser çavê min bes dengê te nahêt. Kak Bilbil ev demê te baş. Baştir ser çavê min. Kak Bilbil ez destxweşiyê bernamê te dikim û kanalê Badînan Sedî Esmanî û Zor zor spas. Te maçî dikim. Zor zor spas. Fermo babê Esedî sebaret babetî. Bavê Esedî wekî Pêşmergê Kurdistanê serxweşaneziyê wa betewa Kurdistanê xwe. Belê. Û Mûsilê hatiye deverekirin ber DAIŞa û tîroristan. Belê. Ku ew aware hatine li Kurdistanê. Belê. Daxwaza kempekê kiribû. Belê. Hat û kempa bi wa dana bî bû çî ewan awaran neviya biçine kempa da. Belê. Û hîvîdarên Mûsil jî wekî xwe bête danan ve hîvîdarên rewş xirabtir lê neyê û hîvîdarên Kurdistan jî wekî Mûsilê de veder nebin û xelkê Kurdistanê aware nebin. Danana kempê Bavê Esedî yanî çêkirina kempekê tu bijî çareserî ye yan hêminkirina wezî û vê rewşê çareserîtir e? Daxwaza kempekê ji Kurdistanê kiribû. Hat û kempe bi we danabî, gotibî em naçine kempa de. Belê. Kê we gotin? Wî xelkî we gotin? Belê, yanî tu di nav wî xelkî de bûyî ku we gotî? Tu di nav wî xelkî de bûyî ku we gotî? Yanî tu li wêrê bûyî yan ev e gotinek bû tenê bû te hatiye? Xelkê Mîselê Awaran dawa kempekê kiribû. Belê. Hat û kempe bi wan awareyan danan. Piştî kempê ku hazir bîn bûa, wan gotî em neçin biçine kempa de. An ku wan têkin zivirine ve Mîselê wekî rasta berê. Zor can e. Bedmezîya ku çawa dê wekî rasta berê Mîselê te danan be. Ez xwe dibêjim re'ya min ya bi zehmet wekî berê zivirî te ve. Gemizîya tu mesrûfe tê gel babetî de. Zor zor spas. Me peywendiyek heye? Elo. Elo. Kak Cemal êvar baş. Êvar baş, silav û rêz bo teva kadir û karmendên Badînan Sat, taybet bo bêjerê ku êvara Badînan pêşkêş ket we dîsan wek bilbil bo jora kontrolî ku şiya evroke harî kar bî digel me de ku em evroke derketine bo siyaheka xweşiyê her çavî demjimêr 6 û 10 xulek bûye tabişayne Bîrame li Badînan stat û dîsan êvara Badînan bê. Me daxwaz jê kir û dîsan ka ev rike babet ser çi ye. Merc nîne ku tu li ber şaşiyê bî bizanî ka ev rike çi heye. Pêtivî eger dilê te digel kesekê ye tu bizanî ka ev rike kenalên ragihandinê û dîsan dam û dezgehên ev ê ku çûne jê ka dê çi berhevî ken. Xweşhal în ku ev rike jî ser sotemenî û dîsan gelek ev rike di karê bazarê Me ve girêdane. Yekî şona em bînîn dema tiştek rî dide, eger bêjîn li we lewatê li herêma Kurdistanê eger jin û mêrekî dilê wan şêk ma, demîne gaz û benzîn neman. Belê. Hêvî dikin ji hikûmeta herêma Kurdistanê. Belê. Eger bizanin kanê pêtivî nake em bêjin xweziyet verê. Çunkî. Her roja diçîtin Evrikê em bêjin pitirî 56 sal heta vê gavê em xwedan dîrokeka dirêj bûyne û dîsan Partî Demokratî Kurdistan û dîsan Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan bûyne xwedanên vê rêbaz henê û çendîn nexweşî û derbiderî xelkê vê herêmê dîtiye û dîsan me rêz bi van hene. Hêvî em hemî gava bêjî xweziyê berê, ew hikûmeta berê, xwezî careka dî hikûmeteka wekî vê kabîna heftê hatibe danan. Xwezî careka dî me dîtiba ve dema cenabê Nêçîrvan Barzanî gotî bîdaqê benzînê jî neman. Hêvî dî çi bêjîn? Bêjine cenabê Nêçîrvan Barzanî ew bîdaqe mane mal we dîsan benzînxane her girtîne wan 20 lître jî nadin. Silav û rêz bo teva kadr û karmendan. Silav û rêz bo hemî Kurdekê. Her xelkekî Iraqî bî. Hêvî dikin berpirs û layenên vê vê evrûke evê evê ku bêjîn ku li hikûmetê dê pêk bînîn em çaverê bîn berî hikûmetê pêk bînin hêşta dilê xelkî aram bikin. Evrûkê xelk li ser sinûran e. Kes ji wan neşên bên û biçin. Evrûkê egen bên serkenê bûçî qilînê xwazê yê çûye bi 7000 û 8000 deste jî nakevî. Belê we. Bûçî evrûkê 20 lître benzînê nîne. Erê bûçî evrûke ku Herêma Kurdistanê ku em şên bêjîn mestirîn egen bên serkenê ku mestirîn dewlet li li alemê hemiyê navdartirîn dewlet e ku ev sotemeniye tê de. Belê. Daxwaza me ji hikûmeta herêmê ew e. Daxwaza me cihê peywendîdar ew e. Bila li me nekene careka dî 88 û enfal. Bila wa li me neken. Bila careka dî dilê me xweş bikin. Ev rokê gelek qutabiyên pola şeşiyê ne, êşta jiyê sinêleyê ne. Daxwaza çekî dikin ku biçine biçin ev rokê li ser sinora bigirin. Mixabin vedaxewe ku me hemî ve egen bên sekenê li Herêma Kurdistanê me 400 benzîxane nînin. Boçî 400 benzîxaneyekê tu behs dikir li Iraqê xerê nîne. Mixabin vedaxewe ev rokê neşin ku seyarek biçite ber mizaxê neşin Zor zor spas bû te kak Cemal axivnên te gelek ciwan û cihê xwe dabûn. Em jî gel teyne. Dê hewl dayîn pitiriya peywendiya wergirîn Şeyma êvar baş. Hêvî dikim her biraderekê peywendiyê dike di zîtirîn wext daxil bît da heqê kesê neyête berzekirin çimku li destpêkê ew gazinde li me hate kirin. Belê fermo Şeyma. Şeyma êvar baş. Ez nizam çi eger heye. Belê. Şeyma. Belê. Belê. Wekî biradera behs kirî behsê duristkirina kempê û xelkê aware neviyay û viya zivirneve xwe tiştekî gelekî ciwan e. Mirov dema her dakokiyê li ser cihê xwe biketin û mirov zivirî teve cihê xwe lê halê hazir wextê kempe jî hebîtin ez bêjim çêtir e iş çi neyê. Bila peyman kerem ket. Ev demê te baş be. Ser çavên min peyman êvar baştir. Bi rastî kartêkirina wî ser Kurdistanê gelek tirseka mezin a xistiye ser xelkê me û tirsa ji jî gelek xwe dikin tirsa nemana gaziyê û van tişta û awariya wê jî em jî harîkariya leşker û pêşmergeyê xwe bikin bo nehêlana leşkerê DAIŞ rêgiriyê li wan bikin û heta nûke jî rastî perodekê baş çi kartêkirina wê ser devera me nekiriye û rastî gelek xwendevan jî wekî dibin yê şîe guzin û sunnetên me zaf rastî ev jî gelekî yanî ser devê pêxemberê ev tişta nemin rast e û wan danan cihê xwe dane berî nebîtin tavî radeyê xelkê me kuştin û kesê bên guneh û yanî wek xwendebûn û tu guneh nîne û kuştin û hêvîdarîn daxwaza serkeftinê bo pêşmerge û leşkerên xwe dikin û daxwaza serkeftinê bo programê te dikin. Zor zor spas bû te peyman zor spas bû peywendiya te kak Serdar êvar baş. Êvar baş. Kak Serdar. Kak Serdar heker fermûy. Belê. Alo. Belê fermû kak Serdar. Baş ehwalet. Ser serê min. dikin. Nizanim peywendî biraderê bêjin îzdîhame ser û zîna genjî. Kakovan êvar baş. Kakovan. Bira. Êvar baş. Êvar baş. Fermo Kakovan. Kakovan. Dengê te tête min Kakovan. Fermo. Kakovan. Belê. Ve diyara peywendiya Kakovanî dengê wî tête min lê nizanim çi mesele ahayîş min nîne. Rêdîr ji Dihokê kak Rêdîr. Alo. Çonî bira weşî? Serçavê min kak Rêdîr fermo. Destxweşiyê bernameyê te dikim. Zor spas fermo kak Rêdîr. Bira va û bo van penabera. Belê. Di raya min wekî cihî bû çê dikin bes wekî cihekî bi hîmayet hebî nehêlin daxil bibin ev naya Dihokê de Kurdistanê de. Belê. Em ji xwe gelek ji xwe ditirsîn. Em ji nîva bazarê Dihokê telefona te dikin. Belê belê. Û bi catên û bêminetin jî yanî ser halê dixwe. Belê. Em qedrê wan ser serê me di wan heyînî ne jî birayek me ne. Belê. Bes rêz û îhtîram defan gelek wek kêm e. Belê. Tu wesa dibînî kak Rêdîr. Hikmeta me ew ê me lê bît. Belê. Tu wesa dibînî kak Rêdîr yanî ku ew rêzê li me nagirin. Ew rêzê li me nagire. Belê. Baş e bo çûneka cihê xwe de yanî ku kempe jî bête çêkirin ew xwe belku welatên cîhanî jî wesa ya şin ve kempê Senûrê xwe hene ema ne wisa yanî heta yekê li kempê derkevî viya bî destîriya li yanî rêveberiya kempê hebîte ne hema kempê derkeft û çû. Lê îşala welê nehên ku em bêjî mîn net kempa de û rewş aram bibîte ve bizivirneve. Îşala îşala dê pê xweşhal bîn û dê Zor zor spas kak Rêdîr ji Dihokê tu digel me bûyî jîn digel me heker fermoy. Alo. Êvar baş. Êvar baştir. Selam aleykum. Çanî bira? Serçavê min zor spas fermo. Derbarey babetê hewe Belê. rastî ez dibînim Kurd wek Kurd gelek ewliyeka baş ya kirî ku bo van awarê Mûsil hatî. Belê. Bes kartêkirineka zor dil me bî. Çawa kartêkirin me kiriye, Belê. çawa xelkê Rojavay kartêkirin li me kiriye, Belê. li Sîkê kiriye, şûlê kiriye. Wel Neke halê hazir her nesehkene dihokê. Bêkarî çenda zor bûy bo çî? Çunkî bara pitir xelkê rojavayê karî dikin îd me naçin. Rastî dê kartêkirineka mezin me kin û babet ku bo yê aborî jî rastî dê biha zor bî ku çunkî xelkê awarê hatiye di nav de. Dê gelek em bêjin kartêkirineka zor dê ser herêmê hête kirin. Ne ji ber kempê bî. Kemp kempe du kemanê ve kempa xur away jiya vekirî dûnî jiya vekirî bes bo çiye hera çîkê sehkê dilê xwe çênû çin adî ku bes îqama hey wisa ye mesela dibêjim dê gelek û gelek gelek kartîkirin ser herêma Kurdistanê hête kirin çunkî wan heko bo xelkan heko bo salan û toêkê ma wan destê xwe da me. Bes tu bêjî ev dema êk wisa bît mirov jî nefsî em bêjîn heman serederî gel bike baş e ew jî. Xwedê rast e çunkî malê dibêjin dil miqabilî dilî ne. Nûke wan serê me çi bi serê me tîna? Çi digote Kurde heko sala notoyêkê rêk li me hatine girtin. Sinorêt me sinorêt Kurdistanê bo başûrê xir girtin. Goçî em dirist e. Hindî dilê serokê me herêma Kurdistanê vekiriye lewa ew Van xelkî xudan diket. Bes bo çî? Pa bo çî noto êkê ew wan destê xwe neda me? Bo çî xir zelamêt me xir birine başûrê birine kempa ve birine sicna ve? Bes rewiştê kurda jî ew nebûye ku beramber kesekî em bêjîn dijminatiyeke wisa diket wextê êk hewceyê mirovî bû yan ne wisa? Dirist e. Belê dirist e. Em ez nabêjim ê vê vê kirdarê gel bike. Bes bila ew jî îhtîramê bigirin û ez ez hêvîş Herêma Kurdistanê dike ku çi ziyan welê bikin çi ziyan negihîn te me û ez gelek sipasiya Zor zor sipas bû te. Divêtin her rêzgirtin hebîtin wekî jîn û rêdîr û birader dibêjin vêt rêzgirtin hebîtin wextê mirov bêjteyekî ser çava. Yanî em kurdî dibêjin wextê te yek gote yekê ser çava pêl çavan e. Ne viya bîte ew jî bin lê her çawa bîtin baş û xirab hemî cihayê teyn û vêtin em jî tehemilê bikeyn û ev e rewşek e û îşallah ser me hemiya de borîtin başî peywendiyek xwe jî dê wergirîn. Êvar baş. Êvar baş. Serçavê di min kak Hejar. Dest xweşî li bernameyê de dikim. Zor zor spas bo te. Bira nisbet kartêkirina penabera bo ser herêmê Belê. gelek başî jê teyn û gelek tişt bo paşerojê yanî xirab in nav mujtemeyê de. Başî tê ew in ku xelkekê diyê ji derveyî welatî meselan exlaqê hawmiştîmaniyê Kurd bibîne, Kurdistanê çî şikil pêşwaziya penaberî dike. Yanî gelek şikilekê can. Mixabin têlefona kak Hejarî qut bû. Her egerekê diyar e kak Hejarî destê xwe dane ser tiştên gelekên can dê başî jî diyar bin û xerabî jî diyar bin. Vêtin em bêjîn mirov tehemilê biketin. Me peywendiyeka dî heye? Elo. Babê Şadî êvar baş. Êvar baştir çanê bira tu êvar şî. Serçavê min. Te dikem. Belê fermo. Cî. Zor spas. Daxwaza serkeftinê bo te dikem. Zor zor spas fermo. Wela seberet babetê we. Belê. Em hîvî dikên wextê penaber tên daxil bine meselen Kurdistanê herêmê bila çavê hikûmetê lê bîtin. Belê wekî çawa yanî? Wekî çawa? Yanî hema dihên û xilas. Nabêjinê filan erd memnû e filan erd hema dihên daxil bin bo nimûne wekî ev sorîtin sorît mîsil. Belê. Dihêne ev trakan dihêne daxil bin. Bes tu bîne çay ber singê mirovî çin ne îşaret e ne ew diyeke hema dên rast saîdê tê de rast e nizanin. Belê. Mesela nizanin dê di vê era çend şîniyê çê bî şînî hat bin. Belê. Bes hema dên benî tema li ber singê ve rastî ya. Belê. Yanî Xwedê siya xwe de do gewel hat kes kes nizanî çi dike. Belê. Dibêje hema şînî ma sara bişîne. Ev sebebet ev e. Û mesela dijî ya panzînê. Wezîrê wezîrê got panzîna dijbin. Panzîn me çaleqe mîsil ve nîne. Belê. Panzîn ya hey. Erê baş e eger panzîn hebî û hesa Kurdistanê tê. Baş e bo çi panzîxane hemî diecilin? Bo xelkê sira girtîne. Panzîxane du wîkî sekî xet girtîne. Belê. Du sikek vekî lew jî sira qiyamet e. Saeta mirov negihete panzîxanê. Waz demê te baştir û Zor zor spas bo te zor spas bo te babê Şadî heqîqet wisa dema em bijîn hindek têne nav bajêrê mirovî wekî ka babê Şadî behs kirî taybet şofêriyê û nezanîna rênma lê ev em bêjîn pêdivî ye layenê peywendîdar ku rêveberiya hatin û çûnê ye li parêzgeha Dihokê êca em nizanîn ka çend karê xwe re çend nav rabîtin lê dema serpêçiyeke wisa tê kirin guman tê danîne ev e jî vê dibête sizadan wekî wî Wekî her hawlatiyekî dî çinku xeletî her xeletî ye, tu yê biyanî bî, tu yê nav herêmê bî, tu kî bî madem te xeletî kir viya bitin tu derheqê em bêjîn sizayê jî bêye wergirtin. Me peywendiyeka dî heye? Elo? Elo? Serçavê min fermo. Halê te? Serçava fermo. Çi dike çi nakey? Wellahî supas. Erê bê zehmet. Belê. A bername ku hûn gudane? Boçî? Vallahi tiştekî bê hevrê xwe bernameyê bê şûle. Ê bê şûle? Erê wallah. Belê belê. Erê Xweda wekîle. Belê. Ew boçûna te kak Hejar zor tebîî ye bêtin her ê ku em bêjîn hizrek hebîtin her êkê boçûna wî wergirî. Boçûna te di mêşkê te dayê bê şûle bes Belku di gelekê dî bêşûl nabînin, belku em bêşûl nabînîn. Bel. Barînê dê wergirîn. Alo, demê te baş. Serçavê min. Destpêkê gelek spas bo bernamecê te. Ez yek ji wan kesan bi rastî jî mucibê bernamecê te me. Hemî dema demê tu kanala Badînansa derkevî bêguman ez li wê qenatî nabe. Zor zor spas barî. Zor spas. Bi rastî jî hatina van penabera kartêkirineka zû zû ra mezin ya li me hatiye kirin. Heger em berê xwe bideynê li 2003. Piştî ketina rejîma Be'es xelkê me gelek tûşî haletên derûnî bûne. Tevkan babetekê taybet te hebe ser wan, ser van sala ku ku êşên derûnî zor zor zêde bûne. Bi hatina van penabera jî tirsek ketiye dilê xelkî û û giraniyeka zor li ketiye bazarî û her wisa kiriyên xaniye zor giran bûne û kartêkirineka zor zor heger em baş berê xwe deynê ya ketiye ser Duhokê û dewrûberê wê. Zor zor spas bû te Barîn xan. Tabiî hemî babet li def me digiringin. Izna Xwedê emir hebîtin dê zorbeya babeta hêne behskirin û hêne şilovekirin. Peywendiyeka dî gel me. Êvar baş. Alo. Alo. Hilal. Alo êvar baş. Êvara te baş bî. Serçavê min fermo. Baş. Zor zor spas. Alo. Belê belê min hay ji te kak Hilal. Belê yani serince bû ku penaberên Mîsir û ama naxe welatê Mîsir jî em dibêjin hemû Sûriyê jî. Kurdistan nabe bû dewlet ku penaberê hewînî kin. Yani şer herêm yani xudanê dewlet ku penaberê hewînî yani em bêjin Kurd bila Kurdê Sûriyê bila bajê Mexrib Mîsir Iraq heta cihînetir em ê pê Erebiyê ser serê me bû ser fikirê me bû don me xendiqîn tu em ê xendiqîn diyar e. Şiya me penaberê hewînî. Ya dê û ya cî jî heman de samîna dest va Duhok û li hevdêr bîte Felûce yo bîte Samara yani ew di teqîn her çi bîn yani bêjin her çi bin di her çi bîte yo ba berhavayî taksiyê Mîsir ama taksiyê taksiyê Duhok hevdê taksiyê Mîsir têr ama ya zer ketin Duhok û hevdê ya min ev heye ya duyê jî Penaber wekî tihêtin tiviya rêketişekê bêtin ama ev tihêtin nizam ku rêkiye ankî ve tihêtin ev terefera me edl têten nav şingal de me kêm ruxset bihat denê belê ma bo çi ruxset hatiye dan di bo çi ruxsetê denê êş me heva ya min. Zor zor spas bo te kak Hîlal. Tebîî hatina gelek xelkî dê karî jî kêm ketin, dê kar têkirinê li ser delîva karî ketin. Em bêjîn divêtin evê bin hindek rênma hebin, her kesekî em bîşîn hat filan kare da vê filanê dî belku em bêjîn xelkek jî mîn te bêkar. Lê her çawa bîtin eve me wekî me destpêkê gotî di wexteke û belku îşallah zîtirîn wext eve ser me de borî tu xelkek herêk zivrî te ve ez bawer nakim kesekê vêtin bibîte penaber çi Mîsil bît û çi Sûrî bît û ji heta em û her kesekê dî Kesekê nevêt ser axa xwe bêt lê wextê tiştek kefte ber rêka mirovî, vê tehemil hebît û harî karî hebît ez ne digel wê çendê me jî ku tol vekirin bi tol vekirinê bîtin. Belê me peywendiyeka dî heye. Alo êvar baş. Alo. Belê fermo. Êvar baş. Alo. Belê min haşte heye kak Adem. Em xêra bina xelkê Mûsil dikin. Zor can e. Belê fermo zor spas. Û destxweşiyê bo qenatên ku dikin. Zor zor spas bo te kak Adem. Belê fermo kak Adem. Alo. Alo kak Adem fermo. Min haş te heye. Nizanim kak Adem nema kak Abdullah. Alo, êvar baş mamosta. Ser çavê min ser serê min kak Abdullah sax bî fermo. Belê, destxweşî li te dikim. Zor spas. Ew bernameyê te dikim serkeftî bî. Zor spas. Belê, helbet hatina penaberên Belê. Helbet hatina penaberên Mîsil bûn Kurd axa Kurdistanê. Dest xwe ji tewarekê ciwan e. Bi rastî ez xwe dibêjim karîgerî ya heyl ser Kurdistanê û zêde jî ketin heke çend ev penabere bimînin dê karîgerî pitir lê hêtin. Kavike bînin kirê xwe dê giran bin şûr namînitin başa bo xelkek çi diketin yani heke tu çiya bo nimûne bêjim çiya ber met'amek yan çiya cihekî dibînî 10 Erebin an Kurdê Sûrî ne du ji wana Kurdên me ne. Ev xolek. Û xwe li duê jî rêzgirtin hêvîdar im rêzgirtin li xwe bigirin destpêkê ew çimkî ew çend îno serê kurd de çend derbiderê îno serê kurd de te ev rike ber û jî kurdî dilekî berfireh pêşwazî lê dikin û ê rêzê lê digirin û xwe li duê jî min tê de ez amaje pê bidim cihên sinûrên destnîşankirî bû destnîşan kin wan kin daxilî nava bazara bin belkû li kampa zete dernekevin çimkî heger bêne em berê xwe bikîn ev rû bijîn Daiş ya di Mîsil de lewaneya Daiş grûpê duê endamê duê ev rêka vê ku ew ê veguhêzin bi Kurdistanê ev jî xalek rastî belê dest xweş bû te û serkeftin. Zor zor sipas bo te bo çûnên cihê xwe de bûn. Zorbeya biraderan jî em bêjîn bo çûnên we her eve bûn rêzgirtin hebîtin û û em bêjîn heta kesek bête nava sinûrî de bête hindek xal hebin çinku selametiya vî xelkî hemî ser milên hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Evîn Xanit gel me êvar baş. Evîn. Evîn. Alo. Alo Evîn xan min haş te heye fermo. Êvar baş. Serçavên min. Başî bira. Zor zor spas. Spas bo bername hewe û destxweşiyê li hewe dikem bo karê hewe. Zor spas. Sebaret penabera û daxilî bajarê Duhokê û bajarê am Kurdistanê dibûn. Belê belê belê. Em hêvî dikin wekî dijmin çika xwe bikî me çika we çika xwe bike bextê me û rêka li dest me didî. Lazim em hemî pêk ve harîkariya wan bikin. Me jî derbederiya dîtî û nexweşî û enfal û penaberî me jî ka dîtî. Bes hêvî dikin hêvî dikin ji hikûmeta herêmê rêgma bû bidanin û gelek sinûra nebazînin. Çimkî em jî wekî dibêjin metirsî dê li ser me jî hebîtin. Hêvî dikin hêvî dikin qanûneke baş bo bihête danan. Zor zor spas. Yanî ev sê sala wekî dibêjin penaberê Kurdê Sûrî rast ew ji her birê me ye li vêrê. Bar bike berî çendeke ez çûme mihelî. Yanî hindekî li wêrê bûn hinde axiftin gotin hinde axiftinê gelekî bêroz û biîhtiram. Belê wey. Min got heger ez nûke baxivim. Min got dê Allah hema baş e ew eqlê wan hind e bilayê me jî hind bîtin. Gelek axiftinê bêrêz yanî sinûra dibazînin hindekî hey sinûra dibazînin ke îhtiram ne hemî baş xirabê nav hemî hey baş xirabê nav me jî hey got. Belê wisa. Belkî dîtin ji hikmeta xwe qanûnek hebîtin bo wan. Belê. Zor Vê can. gelek gelek xastan yanî mirovî barî rastî te vê tişta re barî bi ereba nayî nîne û nabîtin jî. Belê. Belê. Zor zor. Em hêvî dikin dubare ji hikûmeta xwe. Belê. Belê zor zor spas bo te Evîn Xan. Me peywendiyeka diye hey. Elo kak Rizgar. Serçavên min bes çek dengê xwe bilind ke. Destxweşî te dikim jorê. Zor zor spas bo te. Sebaret babetê jî bi rastî ez ez bînim yo pêdivî ye em em hizir hindê do bikin ku dê çawa em şîn hindek kesin ji vê rewşa hinda xirab yanî rizgar bikin. Belê. Taybetî eger em bêjin bi rastî yo pêdivî ye her kesê harîkariya harîkariyê yanî pêşkêşî van awara bikin. Belê. Taybetî nexweşiyê jî. Pêşî em bêjin yanî roleke mezin li ser mamostayên ayînî li ser mînberan bi rastî dijîn harîkariya her her roj wekî xelkê bikin. Bi rêya handana xelkî û vî karê mirovayetî yanî di ço yanî bal xelkê dikin ku xelk harîkariyê pêşkêşî bo vî kesan bi wan kesan bikin. Û her wisa yanî em bêjin ragihandin. Dibêjin bo nimûne Sehatê Badînan Saz. Şêtin yanî bernameyekê danî yanî bo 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 van bo wî xelkî ku xelkek harîkariyê pêşkêş bike ev e yanî em jin wek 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 ez xwe ji hikûmetê dikim bi rastî ez karekê ciwan dikim yanî ez bînim hema. Belê zor zor spas bo te kak Rizgar danana bernameyê evrûke ku taybet bîtin vî tewerî ve her bûye çendîye ka dê çawa em harî vî xelkî keyin û ev xelke jî dê çawa harî xwe ketin û dê çawa harî me jî ketin. Tebîî rolê hemî kesa tê de badînan sat wextê bernameyekê wisa danîtin, diyar e ewî bi ergekê xwe dîtiye û heger çi nebîtin jî belku ji ergên destpêka jî bîtin yên xwe yên wisa. Rolê mamostayên ayînî û her kesekê dî rol li ser milê twî evrûke harîkar bîtin, çinku wextê êk hate nav mala mirovî ez bawer dikem vêt hindî mirov ciwan bersivayî bidetin, her bo mirovî baş e û her rûyê şaristaniyê mirovî dê em bêjîn pitir hête geşkirin taybet evrûke cîhan hemî em bêjîn çavêt wê li ser vê parça herêma Kurdistanê ne û çavêt wana jî xira. Li ser vî rewşa vê gavê eva ku bi serê Iraqê têtin taybet bajarê Mîsil û derdora. Peywendiyeka dî digel me? Alo. Ser serê min kak Sabah. Baş bira. Ser çavêt min fermo bira. Bira ez destxweşî te bername te dikim. Zor zor spas birayî. Guherîna xelkê xwe re bo Kurdistanê. Belê. Bi rastiyekî dihên piyomeşekî, îhtiramekî tiştekî hebî bes ne bes her dukakî dihên ew jî ewayê xwe tu cînên qesta me kirî em tîva rêzê lo bîn ew jî rêzê me bigirin. Belê. Û wek dibêjin ma û ku mesela bajarî. Belê. Eve rastî têk eydeka vêkirî wekî dibêjin ya bedil vî bazar eve wekî daxilî Kurdistanê di piştê me xirî bedil vî. Belê. Bi rastî dora şivan tayên Kurdistanê tayên ku her tiştek çê bi ne wekî berê bi zivirî teva ne her tiştek bazareke wî tir hête kirin. Belê. Çunku wekî dibêjin ew ê qesemekê ne me hewa dî ne ku wekî tene giranekê ser milê me. Belê. Tebîî wisa ye, dema em bêjin rewşek wisa çêdibît ya fere pitir harîkarî hebîtin, pitir em bêjîn êkgirtin hebît, pitir delîve hebîtin ku xelkek nemînte mehtel çinku wez'a bi xwe hindê harîkar nîne. Belê, wela tu wesa hikûmeta Herêma Kurdistanê jî harîkar e, hene harîkara miletî dike ne ku giranekê bixîte ser xelkî, Belê boçûn her ew e. Zor zor spas bo te kak Sabah. Kak Salah bibûre. Peywendiyeka dît gel me. Elo, êvar baş. Êvar baş bira. Serçavên min. Destxweşî li te bername te dikim. Zor zor spas. Wasî sebere zî bernameyê. Belê. Xwedê wekîle em xwe bijim sîta civakî. Belê. Belê kak Newzad. Nizanim kak Newzadî bû çûneke bû we diyare peywendiya wî nema. Kak Newzad peywendiya wî nema. Belê. Em dê peywendiyeka dî wergirîn. Êvar baş. Êvar baş. Belê. Belê diyar e ku birader gelek ser hêla peywendiyên lewa em bêjîn têkewî yek çêl bîtin zorbeya caran lêborînê şewe dixwazîn her çawa bîtin me hewl da ku zorbeya boçûnan werbigirîn her yekê jî boçûna wî em bêjîn boçûna wî ew hizir û bîrên wî ne ku divêtin wekî wî tişt bête darêtin yan wekî wî ne wekî zorbeya xelkî tişt bête darêtin Bi wê yekê hemiya dakokî li wê çendê kir ku rewşa Herêma Kurdistanê bête parastin, çimku ev rûke em bêjîn ne xweşî û ne aramî ya nêzîkî sinorêt me dibîtin. Em ê bînîn vê gavê rewş ya çilê hatî. Lewma her kesekî bêtin viya bîtin birader dibêjin viya bîtin em bêjîn hemî pêzanînê li ser wî bêne wergirtin, hemî tiştên wî bêne wergirtin û bêne bête danan em bêjîn Kempekê ve û heta derkevîte cihekê viya bîtin ew ê jêr destê hindek kesa bi derkevîtin û rê pê bête dan. Ne bi tenê her kesekê viya bi derkevît çimku ne şerta sibahî ev e bo me ber û vajî jî bi zivrê te ve îşala Xwedê neketin çi cara we lê bêtin ev e ber û vajî ne zivrî te ve çimku dema mirov harîkariya hindeka diketin û ew bo mirovî bi xeletî bi zivrî neve pitireş nexweştireş wê ku hema xeletî êkser bo mirovî bêtin. Hêviya ku zîtirîn wext ev kese jî vegerneve çimku me gotî jî kesê nevêtin aware bît. Em jî aware bûyn lê geleka te'il bû û bi dilê kesekê jî nebû ev rewşa wî demî de peyda bûy. Peywendiyekê dê wergirîn? Bel. Belê bîneran hêviya min ew em şiya bîn xizmeta hewe bikeyîn vî babetê evrûke û hêviya min ew e jî ne tenê wekî me li destpêkê gotî ne tenê em boçûnek bîtin bêjîn û kar pê nehête kirin belku dema em dibêjîn em pêgîriyê jî pê bikeyn ne bi tenê ez bêjim bila filanî hewsa bîtin û ez xwe nebînim bila ez ewilî xwe bînim paşî bila ez beramberî xwe bînim bo yekê da ciwantirîn şêwe Kurdistan welatê me bête avedankirin. Heta hemû hîn û xelekeka dî ya bernamê hewe yê rojane êvara badînan bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin da, xatira hewe û hemî demên hewe baş.